Ser navê xwar û geşbazî Newroza gelê Kurdan ji dilîjan pîroz dikim. Bi ser navê Partiya Gel gel xêr hatina hemiya dikim. Gel xêr bê. Îro kena me rabû, dengê dilê belavû, dengê dilê belavû. Ew şengala merendî, li nav xwînêr windabû, li nav xwînêr windabû. Îro kena me rabû, dengê dilê belavû, dengê dilê belavû. Ew şengala merendî, li nav xwînêr windabû, li nav xwînêr windabû. Ji bo hemû cangoriyên azadiyê ez hemû gelê xwe yek deqe dawetî rêzgirtinê dikim. Spas ji bo parlamenter hevserokên me. Çepikek xurt. Belê gelek mêvanên din jî di nav me de ne, em ê navê we jî bixwînin. Dayikên aşitiyê di nav me de ne, em dibêjin hûn bi xêr hatin ser sera ser çava. Parlamentera me ya Colemêrgê Birêz Öznur Bartın. Merhaba dayikê me ne aştiyê, ciwanên me, jinên berxwedêr, gelê me yê hêja yê Çelê, hûn hemû bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Ji Mehabatê heya Hewlêrê, ji Kobanî heya Çelê, Newroza we pîroz be, Newroza me pîroz be. Belê, em silavekî ji bo girtîgehan bişînin. Li girtîgeha hûn jî dizanin, hêj em bêjin yê ku wîna gelê Kurd, yê ku siyaseta demokratîk rê ve dibirin, bi dehezaran hevalên me niha hêj girtîgehan dane. Em ser navê hine hevala bêjin. Wek Selahattin Demirtaş, wek Figen Yüksekdağ, wek Leyla Güven û hevalên dîtir. Em ji vê qadê Newroza wan jî pîroz dikin, em wan jî silav dikin. Hey! Kurkin dînana xwe mezikin Gazî keç û xurdakin Newroza xwe pîrozkin Gazî keç û xurdakin Newroza xwe pîrozkin Gazî keç û xurdakin Newroza xwe pîrozkin Newrozê, Newrozê Sersinan de carê Here cejna serhildanê Pîroz û dilbarê Newrozê, Newrozê Sersinan de carê Here cejna serhildanê Pîroz û dilbarê Vay maşallah! Can.